Dêrik bûka bajara Dêrik, Dêrik. Meskenê dost û yara Dêrik, Dêrik. Gulîstana buhara Dêrik, Dêrik. Semawenda dildara ez heyranim Dêrikê, ez heyranim Dêrikê. Dêrik bûka bajara Dêrik, Dêrik. Meskenê dost û yara Dêrik, Dêrik. Gulîstana buhara Dêrik, Dêrik. Semawenda dildara ez heyranim Dêrikê, ez heyranim Dêrikê. Sibha bi xêr guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal. Bernameya spêde Hêvî FM dest pê kir. Ez Emel Elî û hevkarê me Malva Elî em ê bi hev re ji we re pêşkêş bikin. Sibha bi xêr Malva. Spêde baş Emel, spêde baş guhdarên hêja, spêde baş Arya hevkara me li ser kontrolê. Berê guhdarên hêja dubare silav û rêz di xeleka me ya îro ji bernameya Spêde Hêvî FM û bi boneya cejna Ekîto ya yekê Nîsanê her sal biraderên me yî Mesîhî bîr tînin. Îro mijara me taybet li ser civaka sivîl û jiyana hevbeş e. Em ê berfireh li ser vê mijarê û ser cejna Ekîto em ê biaxivin lê piştî ev rîportaja me ji we re hazir kir. أريد أقول لك يعني الموضوع الندوات وخاصة للتعايش السلمي ضروري، لكن لازم شعبنا يتثقف بشكل بمستوى عالي لحتى يفهم الموضوع اللي نحن رح نعالجه، لأنه إذا تنعالج موضوع معالجة فكرية غير تطبيق على الناحية العملية في المجتمع اللي عم يجي فيه بيكون فيه نوع من أنواع الصعوبة. فلازم أنا أتثقف وأنت تتثقفي والآخر يتثقف حتى نقبل بعضنا أثناء ما نقعد في ندوة ثقافية ونحكي أفكارنا اللي هي موجودة عندنا بشكل دقيق وبشفافية وبصراحة مطلقة. أما إذا خبينا عن بعضنا البعض نتيجة خجلك أنت مني وأنا خجلي منك، ما أريد المرض اللي موجود عندك أحكيه خوفا من أنه ما تنزعجي، فما راح نحقق شيء نهائي. Ji bo teayişa silmî yanî aramî pêwîst e. Ne ev muhadarat û ev nedewat û ev ê ku munezematê mujtemel medenî û hiqûqul însan wa taban karekî baş e û giring e. Lê elaqatên me tarîxî ne, em û mukewînatê dî Ereb, Xirisiyan yê ku di vê devera heda dijîn, elaqatên me yê tarîxî ne. Elaqatên me berê xweştir bî ji niha. Berî nîzama Be'es werê ser hukm, elaqa em miletek bîn. Ew cudayî, ew nakokî, ew xîlafat nebîn. Piştî Be'sî hatin, ev mukewînatê helbûngê hev dan. Hinek kirin Be'sî, hinek kirin berpirsê hineka, ev mujteme lev dan. Ji bo istiqrar siyasî, iqtisadî, îctîmaî hemî nehişt. Tenê bimîne sulta hakim û ji ber wê yekê ev nîzama şimolî zêdeyî 40 sala emir kir. Niha jî ew siyasat berdewam in. Yanî yê girêdayî bi rijêmê va dîsa nîzîkî rijêmê ye û îstiglal dike, naxwazin tevgera siyasî ya Kurdî, hêzên Erebî yê di mintîqê de, eşairên Erebî, Xirisiyan ew. Ev muhadarat ez jî yek doka hazir bîm. Me rîcalê dîn hazir kirin, ji yê misilmana jî û yê xirisiyan keşe hazir bî û şêx hazir bî. Yanî her dua jî tekîd dikir ino rîsalatê semawî, nesê rîsala semawî bi xwe çi Seyîd el Mesîh çi Pêxember Muhammed aleyhîsselam nesê rîsala wa teayuş selmî ye. Mentiqê de yanî nakokî neqeba Ereba û Kurda de çî bûye, neqeba Ereb û Ereba de çî bûye, neqeba Fila û Ereba de çî bûye. Yanî ev munezematê Irhabî derketine. Hinek hinek bi navê Şîîtî ye, hinek bi navê Sunnetî ye. Ev hemî bî weke xîlafat neqeba miletê cih de. Ê vê cenê ev xîlafat me divê ev xîlafat nemînin, ev nakokî nemînin. Em ê mesela wê muhadara deynin, wê nedewa de deynin qene alem nîzîkî hevdû bibê, ev miletê cih nîzîkî hevdû bibê. Va nakokiyê nû derketî, nû xuliqîn sahê de ji bo qedayê ser bikin jê xilas. Em wekî Kurd em tên naskirin, em mileteke aştîxwaz in, em têk de jiyanekî, em her demî em vê tiştê dixwazin. Ez dibînim em ne hewce ne ku em semînaran çêkin de em fêrî wê jiyana em hevbeş hev re bin. Lê ti ti zerer jî nîne gava ev semînarê bên danîn û ser va ser vê babetên hene bişta ti mişkile nîne. Lê hewke eno mebesta yanî em ne hewce ne. Ji ku dîrokê de tê xuyakirin em wek Kurd Em kî deverê bin em wan welatan re bi aştiyane gelek dikarin bijîn. Ez dibînim wek miletê Kurd em ne mihtacin înû em muhaderata û nedewata çêkin ser teayuş li ehlî neqeba miletê muhafeza me de. Bes mişkile li vê derê înû em berê me xwe didît ke eqeliyat di vî di vî welatî de ke Sûriya bi şekil am. Bes niha em dibînin û em pêşberiya vî bajarê dikin, vê muhafazê dikin. Em xwe dibînin em yê gelek in, ew yê hindik in. Fe ji ber ti îşkalî çênebê neqeba me wa de em dibînin îno ew jî gerek e di nêv me de bin, di hemî rêxistina de. Yanî tişkê tebîî ji cîlê nû re ev bidine xuyakirin îno biratî gerek e mewcûd be. بالمحبة والتعاون كل شي بينبنى والأيادي لما تشبك صعب تنحنى بالمحبة والتعاون كل شي بينبنى والأيادي لما تشبك صعب تنحنى يلا نبقى قلب واحد يلا نبقى صوت واحد يلا نبقى قلب واحد يلا نبقى صوت واحد والله عن بعضنا ما إلنا غنى. والله والله الوطن غالي أغلى من الضنا أغلى من دموع الأم لو قلبا انضنا والله والله الوطن غالي أغلى من الضنا أغلى من دموع الأم لو قلبا انضنا. قلب واحد يلا نبقى صوت واحد والله والله عن بعضنا ما إلنا غنى. Guhdarên hêja em berdewam in mijara xwe de û em bînin bîra we ku îro bi boneya cejna Ekîto ya biraderê me yê Mesîhî îro mijara me taybet li ser civaka sivîl û jiyana hevbeş e. Em hinkî li ser cejna Ekîto em biaxivin, destpêkê em cejna hemî biraderê Mesîhî pîroz dikin. Cejna Ekîto berî zêdeyî 7000 sal xelkê vê deverê, xelkê ev devera Mezopotamya ev cejne pîroz dikirin û jê re digotin Zakmok navê vê cejnê. Piştre navê cejnê bû Ekîto an Hicîto. Ev her du nav jî lê hatin kirin. Ev cejn belkî destpêka anê destpêka buharê an wek erebî dibêjin cejna Îtîdal Rebîî jê re dibêjin. Demê birîna pez, birîna sewala ev cejne pîroz dikirin. Lê di dema nuh de, di qonaxa nuh de kirin yekê Nîsanê de. Berê di navbera Nîsanê û Adarê de ev cejne dihat pîrozkirin, niha tenê yekê Nîsanê ev cejne tê pîrozkirin û gotina Ekîto bi Siryanî ango jiyan ango el-heyat. Ew jî ji ber ev roj bi taybet roja buharî ye, destpêka buharî ye. Ji wê yekê navê wê Ekîtwe yanî navê wê jiyan e. Ew gotin jî Siryanî tê hatiye îxtîsarkirin ji gotinek dirêj gotin A Kî Tî Sîgar Ko. Ji vê hatiye vekirin wek îxtîsar bûye navê wê Ekîto. Navê dubare bike malva ji ber belkî nelehk. A Kî Tî Sîgar Ko. Û gotina pişt re xelkê vê deverê gotina hecîto û hec di bi zimanê siryanî ango heflê an îhtîfal wî rengî tê gotin. Em dîsa cejna hemî biraderê mesîhî pîroz dikin di roja cejna Ekîdo de, roja yekê Nîsanê ya her sal. Biraderê me yê Mesîhî pîroz dikin. Di vê di vê derbarê de gelek saziyên mavên mafê mirova û saziyê civaka sivîl wek hemlekî çêkirine min Newroz île Ekîto, ji Newroz ta Ekîto. Yanî hemle di bin vî navî de ye. Ji Newroz ta Ekîto wek nîşanekî, wek nimûneyekî jiyana hevbeş li vê deverê Newroz û Ekîto her du jî cejnê buharê ne, her du jî cejnê jiyanê ne. Em ê berfireh li ser vê mijarê biaxivin lê piştî navbirekê. Hêvî FM li ser pêlê 95.5 hêviyê we ava dikin. Hêviyê we ava dikin. Hêviyê we ava dikin. Hêvî FM. Hêvî FM. Belê guhdarên hêja, em di mijara xwe de berdewam in û em dîsa bînin bîra we ku bi boneya cejna Ekîto îro mijara me taybet li ser civaka sivîl û jiyana hevbeş e. Mêvanek me li stodyo amade ye derbarê jiyana hevbeş û civaka sivîl de Doktor Hejar Hesen, Sekreterê Yekitiya Lawan û Qutabiyanê Rojava wesaniye navê saziya we anê ez şaş im doktor. Yekitiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistanî Rojava. Nav gelkî dirêj e doktor belkî ji wê yekê mo şaş dibe. Ez nizanim hema tenê li ber guhê min qutabiyan û lawan li ber guhê min. Em mijara me doktor îro bi taybet li ser civaka sivîl û jiyana hevbeş taybet li devera me li Rojavayê Kurdistanê bi giştî û li devera Dêrikê bi taybetî. Tu wek kesayetiyek tu li devera Dêrikê hinek cudahî te dîtiye di navbera pêkhatên deverê? Destpêkê ez cejna Ekîto Li hemû miletê deverê pîroz dikim, taybetî bi birayê me û yê em hevbeş tev dijin birayê me yê mesîhî û çi kesê li deverê dijê. Ew mijar ez dibêjim gelekî girîng e. Yanî em spasiya Radyoya Hêvî jî dikin ji ber ev mijar bi rastî weke tiştekî nû ye. Yanî em berê belkî me gelekî Tu guhdana wina pê nebû, em spasiya we jî dikin karmendê û Radyoya Hêvî. Dever bi giştî wek em bêjin Rojhilata Navîn bi tevayî û em werin deverê bi taybetî Sûrî û Iraq û em bêjin Kurdistan û Dêrik jî beşek ji va ji vê deverê ye. Wek bi erebî dibêjin fuseyfusa ek tê de heye milat Miletê gotê de dijîn. Ji dîrokê belkî ez bêjim ji 2000 sal, 2500 sal ve heta niha ev milet li vê deverê dijîn. Ew fuseyfusa aha em dibînin çawa gihaye heta vê merhela niha û hîn jî ew milet mewcûd in û. Miletekî miletê ku biratî dijin di nav hev de ne, di nav bajarekî de ne, di nav gerekekê de ne. Em dibînin ino miletê ku hene yê ku li vê deverê karîbûn bigihine vê asta hana jiyanê bi biratî, bi wekhevî. Ev jî di bi rastî tiştekî gelekî baş û pîroz e yanî. Doktor ev gropek saziyên civaka sivîl wek hemleyekî çêkirine bi navê Ji Newroz ta Ekîto. Nameyek ya wa dibêje dibe em ne wek hev bin lê bi hev re em xweşiktir dibin. Doktor tu dibêje xelkê me yê deverê astê Çanda wa ya ya di mejî wa de hati çandin çi ji aliyê olî ve bi çi ji aliyê netewî ve bi. Tu dibêje gihane wê astê ku wek vê nameyê qebûl bikin. Dibe em ne wek hev bin lê bi hev re em xweşiktir dibin. Rast e ew gotina gelekî xweş e rastî û yek lewn tu cara jî di çi alî de bê bi ser nakeve yanî. Belkî em reng ne wek hev bin lê mêjî û ewna jî ne yek bin lê bes wek wek herem kirî û mesela bi rastî ew tişt heye an nîne yanî ez bêjim heta ew çanda ku di Rojhilata Navîn tevayî de heye ew em bêjin ew bi erebî dibêjin ew bunya fikrî ewa bi guhê dereceyê mesela Dîmoqratiyetê û karê bêhtir weke em dibêjin di mijara civaka sivîl de û ev karê hana belkî negihabe wê astê ez pê ne muqtena em yanî tiştên ha hey lê bes ez dibêjim bengeha wê heye yanî bengeha wê heye û ew çand ji nû ve jiyan bibe yanî ji ber çi ez dibêjim Belkî bandora siyasî bê, bandora olî bê, belkî ew ew mistewa ji têgihiştinê belkî hê çênebûbê lê bes ez dibêjim ew çand her heye yanî binya wê ne heye ji ber çi dîsa dibêjim ino ji ber ev milet mane ji hîn ji 2000 3000 sal de û heta niha û pev re dijin mana tu ew esasê wê em bêjin bengeha wê çandê heye ku karibin bi hevdû re jiyan bikin û bi hevdû re Jiyanek xweşî bibûrênin û tiştek ilmî ye jî yanî niha çiqas wextê ku renge reng bê bes tewafuqek hebê di jiyanê wana de lewhek yan wek em bêjin wêneyek xweştir didê bi rastî ji civakê. Belkî em muqarene bikin wextê ku em bêjin em muqareneyê meselen bi deverine dîr dikin yanî em bêjin mujtemeyê civaka Ewropî yan derve devereke dî ez dibêjim ewna Bi gelek gavên mezin pêşiya me ne di vî aliyê hana de ji ber ew fikrek meselê teayuş silmî û ewna û mujtema civaka sivîl û ewna gelekî gavin mezin di wî alî de avêtine heta niha. Belkî li wa divera jî gelekî meselen bandora meselê olî û wana gelekî di civakê de nemabê yanî. Yê me ez dibêjim gavin dîn ji me re divin heta em bigihin wî astê ji wê. Doktor ez ê wek li ser bersiva te aliyên siyasî berpirs in di ber rewşa niha ya devera kurdî tê de rewşa ku êdî em pêwîst in em perwerdeya jiyana hevbeş bikin an em perwerdeya civaka sivîl bikin. Tu dibêje aliyê siyasî berpirsyar in di ber vê yekê de ku hingî cudahî di navbera pêkhatan de xuya dike. Ekîd e ez vêna muqtena im yanî bawer im bi vê nuqteha. Cîhatê siyasî aliyên siyasî yê ku niha hene jî û yê berê jî yanî bi taybetî ez bêjim heta rejîma ku hebû jî yanî ya ku di vê deverê de çilê sala hukm dikir belkî ew Sebebek û ew jî bandorek bû. Ekîd ji encamê vê siyaseta ku berê hebû tiştên aliyên siyasî yên nû ku niha jî hene ew tesîra wa û bandora wa ya mezin heye û nehiştine bigihê wê derece. Ji ya diwa jî em rastî bêjin û civaka me civakek museyes e yanî bêhtirî wê siyasî ye. Ew derfet nehatiye dayîn ji civaka sivîl re û Rêxrawên yan munezematên civaka sivîl ku karê xwe sed sedî bikin ku karibin bêhtir wê çandê di civakê de bişênin. Ew jî ji tesîra weke em bêjin. Bi erebî dibêjin seytara hişê siyasî li ser civaka kurdî û civaka deverê bi tevayî jî ew heye. Doktor tu wek sekreterê sazî tê hesibandin li ser saziyên civaka sivîl ji ber Yekîtiya Ciwanan û Xwendevanan sazîk sivîl e. Tu dibêjî deriyê têkiliyê, deriyê danûstandinê di navbera we wek sazî û saziyên dî yê pêkhatên dî, Siryan, Aşûrî, Ereb, de pêkhatên deverê we deriyên têkiliyê vekirine bi wan re? Ekîd me ji damezrandina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanan ve baş têkiliyê me hene. Pêkhatiyê ku hene li deverê gelek Karê ku yekîtî pê re bûye weke em bêjin workshopê mesalê çi mijar bê yanî di gelek mijara de me hevdu vexwendiye yanî çi ew bin çi em bin me ziyaretê hev jî kirine û ev dîsa ez karim bêjim min weke yekîtiya xwendevan û ciwana heta di nîzama me ya daxilî de ev Binû tê de hene yanî ev nû mesela pêkvejiyan û têkiliyê têkiliyê pêkhatiyên deverê de ku hene ev cem me heye ekîd e. Belê guhdarên hêja em berdewam in di mijara xwe de û Doktor Hejar Hesen Sekreterê Yekitiya Ciwan û Xwendevanên Dîmoqrat Dîmoqratî Kurdistan Rojava nav gelkî dirêj e doktor bes piştî navbirekê em ê dîsa vegerin. Belê guhdarên hêja em berdewam in di mijara xwe de û dîsa em bînin bîra we ku bi boneya Cejna Ekîto îro mijara me bi taybet li ser civaka sivîl û jiyana hevbeş e û mêvanê me Doktor Hejar Sekreterê Sazîk ya Civaka Sivîl e. Em navê saziyê nawêjin ji ber navê saziyê gelekî dirêj e. Doktor niha li devera Dêrikê bi dirêjaya dehê sala dibêjin belkî civaka sivîl civatek saxlem bû civaka deverê tev de. Belkî ev devere tu pêwîstiya wê bi perwerdeya jiyana hevbeş tune di dirêjaya dehê sala de. Tenê di va du sê salê bihorî de hemî saziyên civaka sivîl her wesa ê mijûl bi jiyana hevbeş tên dibêjin ka em xelkê deverê fêrî jiyana hevbeş bikin an em wa perwerde bikin jiyana hevbeş. Tu dibêje devera Dêrikê pêwîstiya wê bi vê yekê heye ku nuh em xwe fêrî jiyana hevbeş bikin. Yanî ez karim bêjim devera Dêrikê nimûnek ji Rojhilata Navîn tevayî. Yanî tu werê pêkhatiyên tê de heyî Kurd, Ereb, Mesîhî, Êzîdî. Yanî wek we Kerem Kirî gotî ji berî niha ve jî û dehê sala û sedê sala jî ev milet li vê dê dijin. Nebûn ew dezgehê civaka sivîlî ku karê wa bi rêxistin bikin û yan em bêjin jiyana wa bi hevdû re munaqeşe bikin. Tiştek tebîî bû, normal bû û heta niha jî wilo ye yanî. Piştî destpêka şoreşê wana belkî ev tiştek tebîî ye, belkî gotineke siyasî ye jî yanî daîmen pêkhatiyên yan kêm netew yan kêm pêkhatiyên kêm di kuja deverê de bin. Wextê ku ewlehî nemînê yan meselê emnî têk herin di dimeyzênê gelekî xwe bi ser hev didin û wek meselek parastina xwe bikin yanî ev lê bes tiştek neqewimiye yanî çênebûye in wan bêjin wela ev miletê ha ji hevdu wilo cuda bibin û pêwîstî Parastina xwe her yekî bibike ji hevdû taban qesdan pê ji hevdû ji ber ku rast e ev sedê sala tev de dijin û yanî ez dibêjim divê alî de ez karim çi bêjim min piştî destpêka şoreşê û ew hinekî ferahbûna karê ku dibê belkî berê hingî qedexe bû kesî nikarîbû behsa va tişa bike yan civaka sivîl bike ez dibêjim weke tiştekî bû teqlîd ji mesail nedîre yanî Ne ji çanda deverê bû yanî in welat munezemata avakê heta dikaribê. Jiyaneke hevbeş bi hevdû re bieyşî. Ez dibêjim inu gelek bû teqlîd yan gelek bû tedexula derve yanî di meselê de inu wek şîarat zêde çêbûn yanî inu wela çi munezema çêbûn wela em pêkve jiyanê dixwazin û ew niha di deverna de ez bêjim tu muqarene bikê mesela tu bêjê wek li gorî em dibînin yan em dibihîzin Di herê em bêjin Somal yan dereke dî ew kuştina zêde û ew salf û ew mesailê yan di devereke dî cîhanê de gelek cih hene yan ez herim bêjim heta em bêjin ew devera Sînê navê wê çi ye li navê wê nema tê hişêm li wê derê de em bêjin wela netewek te'dêl netewa dî dike yan miletek te'dêl pêkhatiyek dî dike. Di wê de de bi hacetî pêwîstî gelekî bi mesailê civaka sivîl. Li vir jî em bi hacet in pêwîst e. Bes ne em bêjin wela belkî bêhtir ji ber pêkvejiyanê. Yanî em bêhtir gelek baş e yanî em hoyê çandê bêhtir bihêztir bikê ew çanda pêkvejiyan û wana bêhtir lazim em ho ser bisekinê wana. Lê ez dibêjim ino dever em bêjin taybetî Dêrik ez dibînim ino ew tu problemê mezin çênebûne yanî heta dikaribî bêjî ino gelekî hacet e. Ew em dîsa vegerin ser hemla gropek saziyê civaka sivîl ku pê rawîn û navê wê kirin ji Newroz ta Ekîto. Nameyek ya wa dibêje ez royê xwe nabînim tu dibînî. Wek name ji xelkê deverê re ku Çiqasê pêwîst e jiyana hevbeş hebû, çiqasê pêwîst e em bi kêmaniyê hevdu bidin rûyê hevdu yanî em kêmayê hevdu ji hevdu re bêjin. Nameyek dî jî heye dibêje de em li ser dîwarên ku me cuda dikin hezkirinên xwe nîgar bikin. Yanî ew dîwarên ku belkî qonax in ji qonaxê Dîroka bihorî de hinek êş navbera hinek pêkhatên deverê de çêbûn. Çima em wa dîwara nayêxin dîwarê ku me bigihêne hev yanî ew dîwara em wêneyekî li ser biresmînin ew wêneyek xweşik çêtir em bihêlin ew dîwara heta hetayê di navbera me de be. Her wesa nameyek dî dibêje Dibêje alîkariya min bike da bigihêjime te. Dibêje xelkê deverê, xelkê Rojavayê Kurdistanê bi giştî gihane wê astê ku alîkariya min bike da ez bigihêjime te. Te sê tişt digotin wela ew mesela kî rûyê kê dibîne û tu rûyê min dibînî û yê te dibînim û ev Rastî hinek newek ji felsefê tê de heye yanî ew hinek kûrbûn di hest û meselê însanî wana de tê de heye yanî. Yan jî ew dîwarê ku ser hatiye nîgarkirin yanî ev tiştê xîlafatê berê yan tu karê bêjê ez dibêjim deverê de û dêrikê de jî û ez dikarim bêjim Weke nimûne dîsa ez bêjim yanî niha miletê ku bêhtir di vê deverê de bila em rastî bêjin mesela miletê kurd e. Hineke dî pêkhatîn dî jî hene. Li vê dikarim nimûnekê bêjim Başûrê Kurdistanê yan jî Rojavayê Kurdistanê. Başûr jî eynî lewhê eynî sûret heye. Ew jî hemû ev pêkhatî li wê dê hene. Ez nimûneke nêzîk jî bêjim yanî ev êrîşê ku niha çêdibin ser Kurdan çi li vê dê bê çi li Başûrê Kurdistanê bê. Tu dimêzênê ino hemû pêkhatiyê li deverê Kurd, Aşûrî, Siryanî, Êzîdî di derekê de gihane hev dikarim bêjim li Zaxo, li Duhokê, li Hewlêrê û di herek hemû li wê dê jî têne parastin û têne çêkirin. Yanî ez dibêjim ew Ti cudabûna mezin nîne. Yanî wextê ku parastina deverê dibe, parastina hemû pêkhatiyê wê dibe û her kes tê jî beşdar e ji bo parastina xwe taybetî. Ew bi ser pirsa we jî yanî mesela ew çand heye an nîne, em gihane wê astê yan negihane wê astê. Nimûna li ber çavê me yanî em dibêjin ino Ew heye bê got jê re organîze bike yanî. Bê got jê re haziriya bike yanî. Berê ew tişt mewcûd e û heye. Yanî di gelek devera de me dîtiye û yan me bihîstiye in wextê di deverekê de şoreşek çêdibe yan tiştek ge destpêkê ew miletê wê deverê tu dimeyzênê. Gelek xîlafatê mezin navbera wa de çêdibin. Gelek astengê mezin çêdibin. Ya tiştê me dît ev giha kete sala 50 de niha. Em dibînin ino ev tişt rastî çênebûye yanî. Yanî deverekê tiştekî wilo piçûk çêbûbê ser mistewa şexsekî dua yan kerekî wilo ez dibêjim ev ne ne ew problema mezin e. Ji ber wilo jî ez dibêjim ke miletê Kurd ez ê li vê dê dixwazim bêjim yanî ji dîrokê ve û ta niha ti cara ne hatiye nivîsandin yan deverekê de hatiye gotin in wela êrîşî miletekî dî pêkhatîkî dî deverê de. Daîmen me dîtiye heke tiştek hebê jî xwe paristin kiriye yanî bes parastina xwe kiriye. Ti cara ji mala xwe nederketiye û êrîşî kesekî nekiriye. Lê ji me tê xwestin bi rastî jî û di vî wextê hana de em bêhtir wê çandê bihêztir bikin, bêhtir wê mesela yanî navê vê hemlê jî û ji Newroz heta Ekîto yanî ev delalek wê heye yanî inga tu dibêjê Newroz, Newroz jî roja pêkvejiyanê ye, roja biharê ye, roja ku destpêka biharê ye, roja yanî gelek maniyê Newroz hene û di dîrokê de jî wek me xwendiye û em zanin ser heta Somerî bin, Aşûrî bin, çi miletê ku di deverê de dijiyan heta niha jî Newroz jî pêk danîn weke cejna hemû yanî ew hemû jî kesê ku li wê dê di vê deverê de dijîn Newroz weke rojeke nû ji hemû tiştî re. Ji her tiştê ku hebû daîmen rojeke nû Newroz û heta Akîto rastî jî navê hemlê jî gelek xweş e yanî ino ev jî nêzîkbûnekê dike nav herdu cejna de. Doktor Hejar Hesen, Sekreterê Yekîtiya Ciwan û Xwendevanên Dîmqratî Kurdistanî Rojava, Belê te vê carê rast spas ji hezirbîna te re û guhdarên hêjan berdewam in di mijara xwe de lê piştî navbirek. Hêvî FM li ser pêlên 95.5 hêviyê we ava dikin. Hêviyê we ava dikin. Hêviyê we ava dikin. Hêvî FM. Hêvî FM. Hêvî FM. Belê guhdarên me yên hêja careke din em li we vegeran û careke din rêz û silav. Em careke din jî cejna Biraderê me yê Mesîhî em cejna wan pîroz dikin û niha em ê bi hev re li koşeya nojdar guhdar bikin û em ê derbasî beşê duyem bibin.